Dema we baş, selamê Xwedê digihînim temamê temaşevanê ku li min guhdarî dikin. Birayê ezîz û delal, ez dixwazim gelo ev Kurdistana pîroz, ev Kurdistana ku qutsal e û delal û çeleng e, çend cara ketiye destê dewleta? Yek bi yek ji we re beyan kim û heta ana. Carek ketiye Kurdistan ketiye di bin destê heykanê Ermenî de. Dido paşê di bin destê Îskenderê Mezin de, sisê paşê di bin destê Ermeniyê Arşakî de, çar paşê di bin desterê di bin destê Îskenderê Antonî de, pênc paşê Kurdistan dikeve di bin destê Kleopatr de, şeş paşê dikeve destê Parfînyan de, heft dikeve destê Roman de, heşt paşê Kurdistan dikeve bin destê Sasaniyan Erdeşîr Şapûr de, neh paşê di bin destê Ebatîrê Roman de, Eva bûne neh. 10 dîsa di bin destê Sasaniyan de, 11 Kurdistan dikeve bin destê împaratorê Roman Fîdyos de, 12 paşê dikeve bin destê Ereban de, 13 paşê ketiye di bin destê malbatek Kurd eva serbixwe ku ji sala 990 heta 1096 de malbateka Kurd evê malbatê hikûm kiriye ku bazê Huseynê kurê Dostik bûye. Ku badê kurê Dostik ava kiriye. Paşê Merwaniya dest pê kir û bi ser navê Merwaniya hate belakirin. 14 paşê ket bin destê Osmaniyan de, 15 ana jî bin destê Tirk û Ereb û Farisa de ye. Xwedayê min. Guhdarên ezîz, erge ji me hineka nê em dawa welatê xwe bikin, gelo qey bi dua jî em nikarin? Ey Xwedayê min ê mezin û qudretbilind ku her tişt di destê te de ye, te çawa Ereba kir dewlet, te Tirka kiriye dewlet, te Farisa kiriye dewlet, tu Kurda jî bi dewletek, bi Kurdistanek serbixwe û azad tu me pêşa bikî. Lê gelo çira Kurd nabin dewlet? Çira dewletê dinyayê ê ku du milyon çar milyon in jî dibin û ê me çima nabin? Ev ra xwe em bixebitînin, hûn ana her kes ê ku hûn li ber min in hûn dizanin. Ji xiyanetiya me ye xiyanet, xiyanet, xiyanet. Em yek yekê hezim nakin. Ana ku li Kurdistan di Bakur de çêbibe, her sê perçê me yê din meznaya me qebûl nakin. A Sûrî çêbibe em qebûl nakin. A Iraqê çêbûye em ê Sûrî û Tirka qebûl nakin. Îranê çêbibe ê diqan. Xulase bi kinahî xiyaneta nabeyna Kurda ku ji xelqê biyanî re casûsiyê kirine, hevalbendiyê wan bûne, bi wan re geriyane, Kurda eciqandine, Kurda kuştine. Wey xwezî bûyî kesî ku digotin eskerek, qumandarek, polêsek hevalê wî be ku sibê karibe hinkî mirovê xwe ji zîndana derxe, tev bûne hevalê dewletê. Xwedayê min! Mane Kurd jî mirovê te nin. Ew jî ebdê te nin. Çêkirina te ye, xulqa te ye, zimanê me ayetê te nin. Rengê me ayetê te nin. Xwedayê min tu zengîn î her tişt li ba te heye. Di nêz de me şa bike bi Kurdistanê. Bi Kurdistanaka serbixwe û ne di bin destê ti dewleta de. Xwedayê min. Em xwedavên te tu bi xatirê wê meznaya xwe kî ku meznaya te bê dûmahî ke dûmaya wê nîne. Tu bi xatirê wê ezemeta xwe û celala xwe kî em jî guneh in rehmê li me bike. Me bi Kurdistanek serbixwe azad bike. Em gihîştin bi dawiya bernameka xwe delal û çeleng ku çend cara Kurdistan bin destê dewleta bûye. Hêvîdar im ku heta carek din bi xêr û xweşî bernameka di de em ê car di bi hevdo re bin. Bes rîca ku min ji we heye, min heta niha pir nedigot rîca. YouTube'a min de bibine abonê min û me bişopînin. Hûn karin ji hevdû re parve kin. Bîlxase ez bala xwe didim ke ê ku dawa Kurdistanê dikin ê ku dibe em welatparêz in, evana yek jî ê me parve nakin nizam çira. Gelo ji hesûdî ye? Bo çi ez dibînim? Ne dê hev hevalê me ya parve dikin ya jî diecibînin ya jî çend hev peyam ji me re dişînin. Kurdino li me Xwedê derkevin. Madem hûn nizanin ji we nayê hûn nikarin hûn ditirsin hûn çima pêşgiriya me nakin? Alîkariya me bikin, alîkariya me em pere ji we naxwazin bira. Ji hev re bişînin, ji hev re parve kin, biecibînin, peyama bişînin, dua bikin. Hûn hemû bimînin bi xêr û xweşî. Hûn hemû emanetê Xuda bin. Canê we sax be. Em ê her bêjin dixwazî qe parve jî nekin. Dixwazî qe neecibînin. Bira Xuda ji bo xwe qebûl bike ev alîkarî û xizmeta min min we kesî navê bi xatirê we.